Herdem Newrozê bûye simbolekî berxwedanê û li tevaya herêmên Kurdan li Tirkiye û li Istenbûlê ahengên Newrozê hatine gêran. Di vê salê de wekû her saleka borî gel û rêberên siyasî bi hev re derfet ji dest nedan peyam û bîr û boçûnên xwe yên siyasî diyar bikin. Di ahenga vê salê de du peyam hebûn yek dijî referandûma guhartina sîstemê birêvebirina welat û ya duê bo aştiyê bû. Barışı bir seçime. Ewan aştî kiriye qurban bo hilbijartinan. Ewan aştî kiriye qurban bo hilbijartinan. Ewan aştî kiriye qurbaniya pêşeroja xwe û post û ofîsên xwe. Bi dehan hezaran kes seraray astengên ewlehiyê bi alayên renga û reng li qada amade bûn ku zor ji wan alayan peyva ne li ser nivîsî bû wekû redkirina referandûma 16 meha bêt bo berfirehkirina desthilata Serokkomarê Tirkiye li demê aliyên opozisyona Tirkî û ji wan a HDP ya alîgira Kurdan bi gef li ser demokrasiya welat dibînin. Bo referandûmê yanî ew ê sîlî supirmîş bike, ev xelkê Kurd barişê dixwaze, însanetiyê dixwaze, mafê însanetiyê dixwaze, demokrasiyê dixwaze, mirina însanan naxwaze. Pirsa referandûmê ne bi tenê bala xwe kişaye li ser rewşa navxwe ya Tirkiye, lê bûye eger bû girjî û tengejê digel çendîn welatên Ewropa. Karbidestên Ewropa dibêjin tevlîbûna Tirkiye di nav civaka Ewropa de dûrî rastî ye eger Tirkiye li demekî nizîk siyaseta xwe neguhere. Serokkomarê Tirkiye çi derfet ji dest nedan hêrişê bi ser welatên Ewropa neket. Di gotarekê de li roja daristana cîhanî gef kirin û got eger yek li te bixit lê bêxe. Bu Avrupa İkinci Dünya Savaşı öncesinin Ev Ewropa ye, Ewropa nijadperest û faşîst e, her ji berî Şerê Cîhanî yê Duyem ve. Ev Ewropa ye tûşî tirkfobya û îslamofobya bûye. Ewropa hêvî dikir şerê daxuyaniyan bi dawî bêt, lê eger dewam biket ew bêdeng nabin. Was wir aber nicht wollen ist, dass Konflikte. Ez hêvî dikim ev tengêje bi dawî bêt. Ez bawer dikim ew dê Tirkiye berev cudakirinê bibet. Tiştê ez hijandim behsî jorên gazê kirî û ez pisyarê ji xwe dikim erê çi xirabtir heye Elmanya pê gunehbar biket, êdî em nikarîn bêdeng bîn. Serokkomarê Tirkiye Elmanya pitir ji her welateke dî kiriye armanc û rixneka tund li vê hefteyê de lê girt û li hevhatina Kurdan ya roja şembiya borî li Elmanya şermezar kir ku şareza bawer dikin Tirkiye berew paş diçe. Turkey has a million things going on. Tirkiye li dema mehekê de referanduma mezin heye. Serok Erdogan dixwaze desthilata xwe mezintir biket. Ev e yek ji aloziya ye. Ji belê tundûtîjiyan digel Kurdan û ev e Tirkiye paş vedibe. Tirkiye her ji sala 2005 danûstandinên endambûna Yekîtiya Ewropa pêk dînet. Lê digel lawazkirina binemayên demokrasiyê li Tirkiye û tawanbarkirina Ewropa bi nijadperestiyê wa heye ev aloziyên tenê bi dawî neên û endambûna Tirkiye di Yekîtiya Ewropa de her gîro bibin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.